Die letzte Frage stellt Frau Hemken von Rudow. Ja, vielen Dank für das. Teşekkür ederim. Gelek spas niha niha Almanya û Yekîtiya Ewropayê li Türk vê pêvajoya Tirkiye bê teror ku li Tirkiyê tê birêvebirin dikarin çi piştevaniyê li wê pêvajoyê bikin? Almanya Almanya ji bona Kurdên Tirkiye û yên li Sûriyê çi dibêje ez weke Kurdeke ji Iraqê vê yekê dibêjim lewma nikarim bi Tirkî bipirsim. Ka Almanya piştevaniya Kurdan dike li Sûriyê yan na? Bi taybetî pêvajoyeke ku pêkhateyên olî û netewî li xwe bigire em piştevanî lê dikin. Di hevdîtina xwe li gel Ehmed Şer'a jî min behsa vê yekê kir. Komara Federal ya Almanyayê piştevaniyê di wî war de piştevaniya Sûriyê dike. Em piştevaniya Sûriyeke serwer dikin. Weke welateke ku di warê navdewletî de jî sînorê wê hatibine naskirin û bikaribe bi wî awayî tev bigere Sûriyek hebe û ji aliyê din ve jî li nava Sûriyê jî her hewleke ku bê dayîn bi xêra wan hewldanan hemû alî pêwîst e ku beşdar bibin. Eva helbet girîng e lê hikûmeta Sûriyê ka çawa xwe rêk dixe eva bi temamî aîdê Sûriyan e û girêdayî serweriya Sûriyê bi xwe ye. Stabilität für den Staat erst dann wieder erreicht wird, wenn wirklich eine Einbeziehung der unterschiedlichen Volksgruppen dort gelingt. Ich bin aber auch zuversichtlich. Û bi xêra wê yekê ku ez dibêjim divê hemû alî di nav de cih bigirin, îradeya siyasî jî em di wê baweriyê de nin ku di vê çarçoveyê de kar dike. Helbet hinek kêmûkurî û pirsgirêk wê hebin. Di demên derbasbûyî de gelek birînên girîng hebûn ku pêwîst bûn bêne pêçan lê civaka navdewletî dikare bi bandor bibe. Terörsüz Türkiye süreci Türkiye'de çok şükür Mijara Tirkiyeya bê teror spas ji bo Xwedê ku bawekî baş pêş ve diçe. Niha ew terora ku li Tirkiyeyê ji bo bi temamî nemîne û ji holê rabibe û bi vê pêvajoyê ve eva tacîdar bibe, ji bo me yek ji wan armancên me yên stratejîk e. Di vî warî de karûbarên ku em dikin hîn berdewam in. Ewropa jî û di serî de weke welatê Almanyayê piştevaniya erênî ya ku dayne me jî ya rastî em gelek pê serbilind û spasiya wan dikin. Li vir de hindek xalên girîng hene weke hûrgilî hene pêwîst e mirov wan jî bibêjî. Li vê navçeyê bi taybetî van 40 salên dawiyê de ku liv û tevgereke terorê ya ji aliyê PKK ve hatiye destpêkirin ku helbet hûn dizanin tenê Tirkiye nîne, Iraq heye, lingeke wê li Iraqê, yek lingek li Îranê ye, lingek li Sûriye û li Almanyayê jî gelek endamên PKK hene. Li vir de Teşkîlata Parastina Destûra Almanyayê li gorî amarê wan dibêjin 14,000 endamên PKK li Almanyayê dijîn. Niha van hemû aktoran di rastiyê de ku van karûbarên PKK yên li van çar welatan ka çawa dikarin ji terorê veguherînin şêweyeke din li ser vê yekê difikirin ya rastî ev e. Almanya, Tirkiye, Sûriye, Iraq û Îran hemû bi hev re van şert û mercên ku terorê pêk tên divê ji holê rabikin. Di vî warî de jî li gel terorê jî pêwîst e têkoşîneke cidî bê kirin. Niha pêvajoya li Tirkiyeyê heye. Li Sûriyê di vê yek sala dawiyê de dema ku ev pêvajoya dest pê kirî bi awayekî baş bi rê ve birin, teror jî ji bona ku bi rêkên aştiyane ji holê bê rakirin eva weke amûreke baş û girîng e. Her weke ku hevpîşeyê min jî got li Sûriyê hev li Sûriyê yekparçeyiya axê û serwerî helbet gelek girîng e. Lê li Sûriyê li şûna lêgerîne ku demê pêş parçebûnê bi xwe re bînê, divê ku welatek be her netewek, her pêkhateyek bikaribe bi awayekî azadane nasnama xwe nîşan bide û mafên xwe yên netewî hebin û di heman demê de jî ew ê aramiya ku çêdibe bigihe seranserê welatê Sûriyê û û. Û sîstemek hebe ku bikaribe dengê xwe bigihîne hemû Sûriyan. Sîstemên demên derbasbûyî pêwîst e ku neyê bicîhkirin û hewlên bi wî rengî ez bawer nakim ku zêde aqilane bin. Mijara destûrê hemwelatîbûne hevbeş ku her kesek li wir xwe weke hemwelatiyeke Sûriyê ye wek hev bibîne û nasnameya xwe bikaribe bi azadane nîşan bide û sûdê ji wê aramî û seqamgîriyê bibîne, bi rastî jî ev mijar ji bona Sûriyê, ji bona jiyaneke modern ku ku dibêjim wê bernameyeke baştir be bi kurtasî. Eger ku di vî war de pêngavan bavêjin wê ji bona wan jî baş be. Lê her weke ku min got li wir hewla guhertina îdeolojiya siyasî ya xelkê rewşeke wiha nîne. Lê di warê pratîkî de pêwîst e şêwaz bêne guhertin. Xelk radibin ji bona xwe bigihîne armancên xwe yên siyasî radibin ku çekê bi kar tînin. Tişta ku em dixwazin xwe jî xilas bikin ev in. Niha pirsgirêk fikir nîne tu dikari şerê fikrî li gel fikrekê bikî. Lê tundûtûjiya siyasî û teror ku weke amûrekê bê bikaranîn, niha bi van mekanîzmayên ku me ava kirine, bi van mekanîzmayan bi rêka vê pêvajoyê em hewl didin ku ji holê rabikin. Em bi hêvî ne ku bi hev re em ê serkeftî bibin ji ber ku pêwîstiya navçeya me bi vê yekê heye û navçeya me pêwîst e vê yekê bibîne û heq jî dike. Herzlichen Dank.